Her dayikek çîrokek e, her çîrokek jî dîrokek e. Ji dosyekî taybet dema xweş be şopînerên rûpela Star FM careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Bînerê me hêja mijara dosya me îro li ser dayikên ku di salên 80 û di salên notî de kar û xebat dane meşandin. Wan dayikan parçeyek ji kezeba xwe jî fedayê vê xakê kirin. Her wiha beşek ji van dayikan jî di salên notî de serdana Rêber Abdullah Ocalan kirine. Bînerê me hêja, temaşevanê me yê ezîz di dosya xwe yê îro de em ê serdana van dayika bikin. Em ê çîrokê wan nas bikin da ku em ji çîrokê wan fêr bibin. Bînerê me hêja, dosya me li ser çend beşan wê were pêşkêşkirin. Di beşa me îro de em li bajarê Qamişlo ne. Em ê derbasî gel dayikan bibin, em bi hev re çîrokê wan nas bikin. Ji niha ve hêvîdar im ku hûn demeke xweş me re derbas bikin. Belê bînerê me yê hêja ji xwe niha jî em derbasî mala Yadê Şemsîxan Gulo bûne ku mala Gulo bi welatparêziya xwe têne naskirin ku bi dehan şehîd jî beriya şoreşê û niha di şoreşa Rojava de jî bi dehan şehîd dane ji bo vê xakê. Em bêhtir Yadê Şemsîxan nas bikin beriya ku şoreş li dar bikeve naskirina wa ji bo rêxistinê bi çi rengî bû, niha piştî lidarxistina şoreşê bi çi rengî tev digere? Em ê bêhtir wê nas bikin ya dê dest bikê ji bo te dem baş. Dem baş bo we jî. Gelek spas. Gelek spas dikin ya dê. Ya dê ji xwe me got jî malbata Gulo ku welatparêziya xwe têne naskirin bi dehan şehîd jî dane. Ya dê destpêkê wek dayik, wek ya dê Şemsîxan te rêxistin bi çi rengî nas kir û tevlîbûna te ji bo vê rêxistinê bi çi awayî bû? Ji xwe bi rastî jî em berê Berî vê rêxistinê wek însanekî çavgirtî bûn. Me tiştik yanî xeyrî em Kurd in. Ji xwe welatê me Kurdistan tune bû. Em Kurd in û hew û me nikarîbû li hember ti kesî jî îfadeya xwe bida bigotana em Kurd in û bi zimanê xwe biştexiliyana. Em çûn medresê jî ji xwe bi erebî bû. Yanî tiştekî bi kurdî me nedî. Beriya vê rêxistinê yanî em diçûn medresê Tehiyet el Elem hebû, Ehdaf hûna ev tiştana giş bi erebî bûn. Xwendin bi erebî bû me digot gelo çilo tişkî me yanî çima zimanê me tune yî. Carên me nîqaş dikir bavê me digot la Zimanê me her kesî zimanê me girtî ye. Em xwedî welat çar parçe ne me îro em bê welat in em ji her kesî re dikin jî me ji her kesî re jî kir mafê me tune bû me ji xwe re nekir em xwedî li xwe derneketin xiyanet di van şoreşa çêbû gelek şoreş rabûn û xiyanet çêbû ji xwe meseleyê em wê çaxê Sewra Berzanî wextê şikest em tu dî biçûk bûn û nîqaş dikirin zilam li odê rûdiniştin. Yanî bi eşkere jî biştexilin ev tune bi dizî bûn. Kesê wetanî kesê welatparêz digiyan hevdû êşa xwe ji hev re digotin wilo em biçûk bûn me wilo li guha guhdar dikir. Ema piştî wêna fetrekî baş derbas bû. Meselê partî û ehzab û tiştê wilo tedî malbat di nava partiya û ehzaba Cihê xwe digirtin meselê koma. Ji xwe wextê Newroz sala yekê Newroz hat xuyanîkirin. Wê çaxê qîz û xortê me em gişt tevlî komê bûn. Me nizanîbû me digot qey Kurdistan me gişt stand. Wextê sala ku Newroz eşkere bû te dî dewletê kire Îdilom. Kurda jî guhê de Newrozê. Belê ji bo ku ev roj rewa bibe kirin roja dayika. Erê roja dayika. Bi rastî me got dinya giş ameyî ew rojaya me îhtîfal û reqs û çekê kurdî yanî me gelekî kêf kir. Ema piştî wêna ji xwe piştî şehadeta heval Mezlûm Dogan piştî berxwedanvanê zindana ew dengê kitaba Berxwedan Jiyan derket. Ew ê çaxê jî mêvanê me dihatin yeka yeka zilam bûn. Ji war digotin talebe. Dihatin tedî zilam ewil bi dizî newêrîbûn eşkere bin ji di tirsa rejîma Sûrî re. Li hev rûdiniştin meselen malbatê welatparêz bi hev didan xuyanî kirin dibirin malê wa bi dizî bû yanî. Ew dibirin malê va partiya ehzaba. Piştî wê bi demekê baş. Ji xwe 80 dawiya 84 bû diket 85 de heval derbasî vir bûn. Heval Leyla hebû bi eslê xwe Tirk bû. Ewel car derbasî cem me bû. Hevjînên şehîda hebûn ji Bakur bûn li vir li vir jiyan dikirin. Alî tedî dewletê wek lacê siyasî de bûn wana. Pîreka Şehîzinar û ew heval Leyla derbasî cem me bûn. Ji me re meselê Kurdiyetê û Kurdistan bindestê û hevqe sal em e jiyan kirîn neqeba Kurd û Ereb û Tirk û Ermen û Siryan û Çerkes. Yanî zimanê her kesî heye zimanê Kurdiyetê tune bû. Yanî meselê Kurdî me didan xuyanî kirin wek jin li ber xwe bidin wek jin jî çi şoreşên rabûn bi rastî jin tê tune bû. Wek jin jî ev şoreşa PKK Partiya Karkerê Kurdistanê jin tê di cihê xwe digirin. Bi rastî em gelekî kêfxweş bûn. Wextê me hevalê jin dîtin, wextê me dîtin ku kar û xebatek erkekî xwe yî welatparêzî wetenî didin ser milê xwe û bira ev kar me dît cidiyeta wê heyî. Yanî hev qeyse partî û ehzab dihatin cem me, em rojekê ne çûn civînê we û ne bavê me digotin herin civînê we û ne dayikê me digotin herin civîne. Bes roja Newrozê rojekî am bû, her kesî tevlê dibû. Bi rastî jî wextî derbasî malbatê bûn fikrê PKK me nas kir. Hevalê jin dihatin. Yanî em bi war yanî me jin kom dikirin. Bi war mal bi mal em derbas dibûn. Yanî dostekî me li kur ba me dibir wê çaxê ana te dît tenzîm çêbûye. Ew çaxa tenzîm tune bû. Meselen Xerbî û Hilêliyê û Kornîş û kuê derê biba Qeneswês ba Enteriyê ba kuê derê dibû dostekî me li ku ba me ew hevala jin dihat me dibir wir. Belê ji xwe cudabûna vê rêxistinê bi tevlîbûna jin e. Yanî te jî got gelek şoreş rabûn lê jinan cihê xwe tê de negirtibû. Ema me bi rastî jî me bi dilekî qewîn û yanî me dît tiştekî cedî ye. Ema gava me rû cediyetê dibîn însanê paqij, însanê welatparêz me dît dengê hepsên Diyarbekir, zindanê Diyarbekir derket bi şehadeta wan hevala. Ema piştî wêne me her tişt me tedbîrê xwestin. Yanî zarok ba mezin ba, civînê zaroka çêbûbane me kom dikirin, ê mezina ê jina çêdibûn, em jin giş kom dibûn. Yanî civîn li ku bihate xwestin em tevlê dibûn, me milet tevlê dikirî. Bi rastî wê çaxê aliyê îdeolojî fikrî em pir me xwe da pêş. Yadê tehda rêx em bibêjin nîzama Sûrî li ser we nebû, yanî zordarî, zehmetî li pêşiya we dernexistin. Wekî jin na destpêkê îşê xwe ji ti kesî netanîn. Me karê xwe dikir ji xwe kar sirrî bû me ne wekî anaka eşkere bû. Me karê xwe dikir bê sînor. Ji xwe wê çaxê ev serokatî dengê xwe dişandin, CD hebûn. Wê çaxê CD bûn digerandin mal bi mal civîn çêdibûn. Em tevlî wan civîna dibûn, li gotinê serokatî em em disemeîn, me derdorê xwe kom dikir, me ji wan re me daxuyanî kirin. Malê min derbas dibûn, min şîş xwe me digot şoreşek li dar dikeve. Hevalê me wekê ku cara yekê hevalê jin tevlê dibin. Hevalê xort îro van nerin hevalê me Mezlûm Kemal Xeyrî Heqî Qerar evana îro şehîdê biratiya gelan e. Yanî ne ji ne ji mikewinekî tenê bûn ne kurd tenê bûn. Me nerî ji kesê tirk bûn, ji kesê ereb bûn, ji kesê yanî ji hemû kesa hevalê me di hepsê de li ber xwe dan û giyan asta şehadetê. Wekê ku mîrasek, rasmalek di destê me de hebû em karibin li ser wî Ser wêna em kar û xebatî dikin. Heta aneka jî yanî em li ser wî mîrasî em dimeşin. Li ser fikrê Mezlûm û Kemal û Xeyriya û berxwedanvanê zindana ku li ber xwe dan û serê xwe jî dan serê xwe nedan heta îro jî em li ser em kar û xebatê xwe em dimeşînin. Belê ya dê yanî em niha te got berê çiqas kar bi sirî dihate meşandin bi tirs bû lê niha bi awayekî eşkere û li pêşiya çavê her kesî ye. Ya dê em bibêjin. Dema ku niha hûn dibînin ku jin bi rehetî kar û xebat dide meşandin di hemî qada de cih girtiye hûn jî wek dayikê şehîdan bê navber û bê tirs karê xwe didin meşandin kêfxweşiyeke çawa li cem we dide avakirin? Ne ku em bê tirs em kar û xebat dikin. Tirsa ana ji a wê çaxê bêhtir hebû. Xiyaneta aneka ji a wê çaxê bêhtir hebû. Wê çaxê xiyanet tune bû, insan saf bû. Ema emîlê we dewleta hebûn, îstixbaratê we hebûn. Wek tiştekî rotînî bû. Bawer jî dewletê jî bawer nedikir ku jin bi vî rengî tevbiger û kar û xebatê bike. Ji ber vê jî bi rastî em carekê em li medresê bûn. Ew Senam Heyder wextê di dewra min zalînê ê teyara mamostê me a jin got ku min e jinekî ereb bi vî rengî însanekî wetanî hij welatê xwe dike bi vî rengî wê çaxê Senam Heyder şehîd ket. Wê çaxê min got min got ya Rebî rojekî wilo bê ku qîz û xortê me jî bibin têkevin bin barekî û ji bo welatê xwe Tayarê me jî çê bibin, elemê me çê bibin, welatê me çê bibe ku em jî wek mamosteyê welatê xwe em jî ji zarokê xwe re vê mîsalê bêjin. Elhamdulillah em giyan vê astê, em giyan vê merheleyê û me ev merhele derbas kir. Erê tayarê me tune ne bes fikrê me ew sîlaha me yî ku bi îrada xwe rahiştênê dê bi îrada xwe ew qêz û xortê me di çiya di li hemberî Dewletên ku dinyayê gişî destê xwe dayiyê dê îro berxwedan û tekoşînekî ku di çiyayên azad de dibe li hemberî xezên kîmayî ku dinya giş bêdeng maye, ku dinya giş demîr û wijdan dayî alîkî û hemî ji bo bercewendiyê xwe tev diger û tev difikire. Ema îrada me wê li hemberî vîna gişî wê bi ser keve. Belê ya dê di dawiyê de jî em vê pirs bikin. Yanî te di nava xaftinê xwe de got ku îxaneta niha di nav de derdikeve û sedema vê îxanetê gelek welatparêz digihêne asta şehadetê. Hûn ji bo vê di dawiyê de çi dibêjin? Ya dê gereke welatparêzî bi çi rengî di vê demê de tev bigerin? Welatparêzî demîr û wijdan e. Exlaq e. Yanî me re destê xwe deyn ser demîr û wijdanê xwe hev qeyse însanê me şehîd ketin ji bo vî welatî. Yanî tiştekî li ber çava rojane şehîda em bi rê dikin, oxir dikin. Yanî îro em nerin hevalekî me li tenişt me em dinerin ku îro pênc deq naqedinakê cihê xwe Siyarayê difecirê ew însanê ku bi sala perwerde bûyî û bi û ji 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 kaniya jiyanê ve xwarî û got ti carî teslîm nebû ji xiyanetê re, teslîm nebû ji dijminê xwe re, li ser arda xwe mayî. Dijmin dixwaze guhertinekî demografî tevayî Kurdistanê di Rojava bi taybet her kesî destê xwe dayê ku ji bona xwe bi dest bixin. Naxwazin ku kes bi axa xwe şa bibe, dixwazin vî gelî giştî ji cografya wî na derxînin. Ji ber vê jî wê xiyanet wê demê bidin însanê xayîn, wê însanê me feqîr, însanê ku xwedî îrade, însanê ku ne wetanî, Însanê ku berê jî zilamê wa û xayînê wa bûn, wê wana bi deemînin, pera bidin wana û wa qaneh bikin, bi dolara, bi çi rengî bi wa dixin bin seytera xwe de û bi wana vê xiyaneta herî dijwar ana şer heger ku dijminê me mêrxas û hevqesî qewînî û hevqesî îrada wî heye, vera sîng bi sîng bê. Xwedê ti carî nikare me bixîne. Wê xuya bike di meydanê dibe kî berx û kî beran. Lê wela bi teyarê xiyanetê însanê me şehîd dixînin. Bi xiyanet heyatê destê xwe xistin malbatê me de. Destê xwe xistin hundirê malbata de bi xiyanet û timaya pera û îrada wa şikenandin û ev însanê bê îrade însanê ku li hemberî pera nikare li ber xwe bide. Hemiya wî na ku mal hebe, wetaniyet çi yî jê re? Dibêje ku zarokê min têr bi ma min çi jê cîranê min e? Na. Gerekî ne wilo bi însanê wetanî, zarokê wî birçî bin wek wî miletê wî na, însanê wî têr bi wek miletî, wek hevîkî. Yanî îro te'del li vê taxa min te'del li mala min bê, li cîranê min bê, ez ê bawer bikim ez ê qebûl nekim. Yanî ku rêxistina min bijî ez ê bêjim rêxistina xwe jî hevalno tiştekî şaş heye vê tiştî serrast bikin. Yanî bera te'del însanan heye. Madem ji bona însana em xortê xwe şehîd dixînin, em bûne dirh ji bona vî gelî, ji bona însaniyetê, ji bona wetaniyetê, ji bo vî welatî biparêzin. Gerekî em dîqet bikin û em bi tensîq bin û em her tiştî ji bo vî welatê em kar û xebatekî serrast bikin yanî. Ji ber vê jî banga me ji bo cîhanê tevayî baş bifikirin wê Kurd wê bi dest xînin. Cara yekê di cîhanê de ev qîse têkoşîn bi rêvebiriya jin, bi rêvebiriya heval Sakîne, heval Fîdan, Ronahî, Bêrîvan, Zîlan, Bêrîtan, îro heval Evîn. Yanî ev jinên ku bi sala tak ji porê xwe reş nema, heme porê xwe spî kirin ji bo vî welatî, ji bo vî gelî xwe kirin fedayî. Wê ev kedaya wê bertelef nere. Hetanî dawî em ê li şehîdê xwe û şervanê xwe û li axa xwe û welatê xwe xwedî derkevin. Serkeftin wê a gelê Kurd be, azadî wê ji bo rêberê me be. Em ê bi dest xînin, bêjin nebêjin em ê bi dest xînin yanî. Belê ez ê gelek spas dikim ku heya vê demê te wextê xwe da me. Gelek spas. Ser sera û ser çava. Belê bînerê me yê hêja û ezîz niha jî em li gel dayikekî ku ew jî ji bajarê ye Qamişlo ye dayika Murşîde Yadê ji salên heşteyê ve kar û xebat dide meşandin her wiha di salên notî de jî serdana Rêber Abdullah Ocalan kirine. Em bi hev re çîroka Yadê nas bikin zehmetiyê ku rastî wan hatin kar û xebatê wê demê bi çi rengî bû em ê ji Yadê çîrokê nas bikin Yadê destpêkê ji bo te tem baş tu çawa yî? Baş dem baş ser çava bi xêr û silamet hûn hatin. Ez jî bi navê dayikê şoreşger e, ez dixwazim vê tiştê yanî kî tişta ku min dîtî û min kirî ez bidime xuyakirin ji gelê xwe re. Belê yadê em jî kêfxweş dibin ji xwe em jî dixwazin van çîrokan nas bikin ta ku em ji wan fêr bibin. Yadê di salên heşteyî de dema ku we kar û xebat dida meşandin bi çi rengî bû ew karê wê demê? Zehmetiyê ku rastî we hatî bi çi awayî bûn? Êla gelekî zor û zehmet bû, mesela nîzam ser xwe bû, me nikarîbû em biherkin, ema wilo jî karê xwe me dibir. Mes yanî di 84 de gelekî fikra li vê dê gelekî daket û me kar dikir û em derdiketin nav milet û me yanî fikra xwe me şanî miletê xwe dikir û ev daxwazê me ye, ev heqê me ye, ev kesê me ye, kesê ne hinekî me hebûn windayî bûn nema zanîbûn yanî em kurd in an çikin nizanîbûn. Me da xuyakirin bes zehmet bû weke dibê hikûmet ser xwe bû wela me baz da wela em dikerine hepsa de wele bi şev yanî carekê ku civînek çêbûbane em me dora malê hemû me qebat dikir heta ku me civînê xwe wina xilas dikirin gelekî zor û zehmet bû mesela feqîrî hebû tinehî bû zehmetî bû. Û wilo jî me ka elhemdullah karê xwe da xuya ke yanî me dimeşand li gor taqeta xwe hinekî me hingê dimeşand. Belê edê wê demê ruxmî ku zor û zehmet bû, ruxmî wek te gotî feqîrî jî hebû lê gel û malbatên welatperêz bi dil û can bi vê rêxistinê re bûn. Lê em niha meyze bikin ruxmî ku xweşî çêbûye, serbest kar û xebat de meşandin lê em meyze bikin gelek kes hene berjewendiyê xwe bi kar tînin yanî ji bo meslehê xwe vî karî dikin yan jî xayîn di van demê dawî de pir derketine yanî ji bo van tu çi dibêjî yadê? Ê wela ji bo vana kê çi kesî ez dibêjim çi kesê ku welatparêz bî û însanê ku dîn û û demîr wana kê here bî însanê ku kurd bî gerek Dev doza xwe neqerî û xayîn nekevî. Ê ma tu bêjî nebêjî law ila xirab di her derî de hene. Yanî tu bêjî hemû baş baş kes dernakevin. Ila xirab jî hene û qenc jî hene. Ema qencê me bêhtir ji xirabê me hene ha. Çi kesê ji xwe meselen dostê me yî kevin ewane ke dibê sofiyê mala jî ew şiştî paqij in. Ew ti carî jî yanî xayîn nakevin û dev ji kar yanî tişta ku me dîtiye Em nikarin ser dev ji wê fikrê bikin. Fikr û ramanê ku Serok Apo me dîtiye û kirine serê me de em ti carî nikarin di wê çikê dev jê biqerin. Em yanî ama ên hakê tu bêjî nebêjî fikre qenc asê nekirine ji bo mesleha xwe ji bo meaşê xwe ji bo meîşeta xwe wanakê jî em em wiha jî yanî em kêm nakin. Baş e yanî ku ew jî mesela va va ereb jî tevlî me dibin. Va êdî Suryanî tervî me dibên. Ji ber çi ye? Ji ber ku fikra me rast e. Riya me riya rast e. Riya riya însanetiyê, riya weke dibê Rêber Apo ev riya hanê daye ber vî miletê hanê kî ne tiştekî hindik e, ne tiştekî biçûçik e. Belê. Ya dê di salên notî de jî we serdana Rêber Abdullah Ocalan kir. Em çîroka wê nas bikin. Hûn çawa çûn? Hûn çi rengî gihiştin wir? Dîtina we ji Rêbertî re bi çi awayî bû? Tu ji me û temaşevanê re behsê bikî. Xwedê 92 de wilo ştegalî hat gerandin ku wela em ê herine ba serokatiyê 15 tebaxê ye. Ku me 15 tebaxê herin ê vê ceka em tu zanî hinekî weda xwe nexweş bû, zehmet bû, tineyî bû. Elmuhim ê ku karîbû xwe hazir kir. Yek ji wana ez. Çar zarokê min jî hebûn. Rabû bavê wana kir min bavê wana min gotê min got tu kengî bê dikarî serok bibînî. Ema ê min ha firsetek ji min hatiye ez ê herim bibînim ê te kengî bê dikarî herî. Wela rabû me xwe kar kir. Vir de wir de got pere ê tineyî feqîrî ya me ji xwe re pere deng kirin em em çûn. Hingî tirên 50 wereqî bû. Te zarokê xwe li malê hiştin? Wela min çar bûm, du ji bav re hiştin, du bi xwe re birin. Mezlûm û ferzend min bi xwe re birin û her dikê yekê dîtirê min li cem bavê xwe hiştin. Min got barê min giran e ez nikarim heta bi wê dê ez herim. Û cew xweş bû, dinya havîn bû. Em çûn em heta trênê. Em çûn du fargonê trênê ser hesabê me bûn. Bes hikûmet nizanîbû me ha, kesî bi me nizanîbû. Gelek bê milet çûbûn ya dê yanî gelek bû hijmara we. Gelek du fargonê trênê ser hesabê me bûn. Ê rûniştî û ê şipê. Vêce carna wilo şirta dihate nav me jî em weka em malbat bûn. Em hemû tev de jî yêçîk bûn. Yanî tiştên ber guhê wan diketin jî û bes fêm nedikirin nizanîbûn çi meseleyê ha. Wela êvarî eyda em gihane di nîvê rê wana kê ê ku xwarin anîbû çî ku me tev de xwarina ê ku xwarina yî nebû jî me li hev diwezehand. Mane em weka divê berê me serokatiya tiştek ber çavê me nedihat. Gelekî kêfa me dihat. Me digot kengî em bigihine wê derê. Xwedî rabû em çûn em gihane Şamê. Li Şamê rabû hevala em başqe kirin. Ez ecnebî bûm, gelekî me ecnebî hebûn. Ku çê nabê hûn derbasî Libnan bin ber çûne ber Liyasingê. Hinkî hifle li wir çêkirin. Ême em ketine baseke başqe de ewna ketine baseke başqe de û hevala wa bir û ême jî em qaçaxî derbas bûn. Di saeta em meşiyane di çiyê de. Wellahil ezîm deverin jî aha em çûne ser kaşekî em me digot mê çilo peya bin em peya me digot çilo mê bi hewa kevin. Rixmê ew zarok me re bes hevalê me alîkarî me re dikirin ew zarokê min raşt min zarokê min û em jî peya de meşiyan hevalê jin jî hebûn ê zilam jî bûn tev de em dimeşiyan. Xwedê heta em çûn em gihane akademiyê elmuhim wela hatine pêşiya me gon westehane got a. Yek tenê yeka ji Enterî ez niha çûa rehmetê rehma Xwedê lê bê navê li Elî bû zarokê wî jî hemû şoreşger bûn li gor hingî em şoreşger bûn. Rabû wî jî got ez ê em serokatî bibînim. Xitiyar bû bi zor dikarî bimeşî. Wela hat. Hat ewla em daketin di newalekî de ji dest xwe ket. Nema karî bimeşî. Rabû di hevalê kadro pê re man. Goya dê ûn herin ûn xwe xilas kin. Çêtir e hikûmeta Sûrî we bigirê li vê dê û we vegerînê. Ûn xwe xilas kin em ê dayikê bi xwe re ênin. Elmuhim her du hevalê me yê kadro raştnê wê dayikê û danîne bi dorê raştnê de. Heta tu wî çiyayî de xilas kirin. Carkê em gihan devê akademiyê milo meyzan min gote ciya xwe rehmeta ciya min jî cem me re bû. Goya dê bi Quran ya dê li Elî en li wa da mir bi rê de mir. Halo meyzan, meyzan wa serê latekî ve got neqeba her du xorta de û min dî wê anîn va anîn. Me got mala Xwedê ava. Xwedê em fetişandin û çêkirin wê şevê min ba serokatî man. Esrê serokatî derkete sahê ji me re. Ê ey milet hemû çûbû ber Liyas ê me em hindik bûn. Wê jê derkete nav me esrê. Kopalek jî pê re bû. Wala em em pîrek in dibêjin me xwe hewcûm kiriye ha kopalê xwe wilo kir. Got hêdî hêdî werin. Got hêdî hêdî erê wala. Ya de kêfxweşiyeke çawa cem te da avakirin dema ku te rêbertî dît? Wala wexta me dî yanî me ne me nema me nema zanîbû ji kêfa me me bawer nedikir. Yanî me bawer nedikir. Me lê meyzan jî yanî bû weke çikê bûka weke heptê ji me re. Erê wala. Bêje bes hema em ji xwe re rûniştin me ji xwe lê difericîn. Wala hat silav kir, got xêr hatin, ûn westiyane, me got na serokê me. Ba em hûn qaydî jî meşin em nawestin mane berê me li te bû. Erê wala. Wala em hûn wê şevê em ba serokatî man roja dîtirê nû vêce milet daket. Nû vêce hatin akademiyê. Ê got çûbûn ber Liyas hatin akademiyê. Hingî 40,000 insan hat. Got jimarê wan e got 40,000 însan e. Gelê ji ku derê bûn? Yanî ê hûn çûbûn tenê hûn ji Qamişlo çûbûn? Ji her derê hatibûn, ji Efrînê bûn, ji Kobanê bûn, ji Helebê bûn, ji Qamişlo, mesela ji Dêrikê yanî ji Rojava sax hatibûn. Bes axlebê gelek gelek ê Efrînî û Kobanî ya gelek hatibûn. Mesela madiya wa hebû, bi siyarê xwe hatibûn, xwarina xwe hemû kamil bi xwe re anîbûn. Ê me feqîra me nizanîbû tiştekî wallah me me 500 dolar qe deyn kir me kire berîka xwe de û em çûn me nizanîbû bes me digot hema em herin. Yanî dema we Rêbertî dît ji we re axivî, meselen di axaftinê xwe de çi ku gelek dayik û bavên ku serdana Rêbertî kirine digot, gotinê ku wî çaxî Rêbertî digot niha li ser erdê pêk tên. Ha niha pêk tên. Go go heta go 2000 2020 da wanakê go Ev tiştên hakê ku hatiye wicûdê yanî em bêne ecîmayê em bên qey nebî bû, welî bû, zanîbû vî tiştê haniye. Ew tiştê ku hinkî digot niha hatiye meydanê. Belê ya dê em vê jî dawê de pirsin. Piştî ku we Rêbertî dît, girêdan û hezkirinekê we yê çawa bi bêhtir bi vê rêxistinê re çêbû? Law berên pê ve girêdayî bû û mesela Sorokatî jî xwe me dît. Yanî dinyayê dinyayê ti carî jî heta nuqte xwîna laşê me hebe heta nefesa me herê werê em ê bê Apo. Meselen berê ne go zarokê me çêdibû hineka jê go deviya de bû digo bê dada baba wana. Ê me ewla zarokê me deviya de me digo bê Apo sixolot kirin digo Apo. Ewla deviya de vebû. Belê yanê ew şoreşgertiya we îro we fêrî zarokê xwe jî kiriye. Elhemdulillah erê walla ê ew ew fikrê xwe ew çikê xwe hemû me kire serê zarokê xwe yanî fî hal em niha em nema karibin jî a niha em nema karin mesela kar wa nake çike elhemdulillah xeyrî me wa zarokê me tişta ku yanî em dixwazin ew dikin. Belê ez ê dawiyê de heke tu bixwazî tiştekî bêjî ji bo Rêbertî, ji xwe em hemî jî dizanin niha ku çiqas tecrîdeke giran li serê heye. Ev bi meha ye, bi sala ye ku kes nikare Rêbertî bibîne. Di dawiyê de ji bo vî tişeke tu bixwazî tiştekî bêjî. Wala di dawiyê de em em azadiya serokatiya xwe dixwazin. Em bibînin hê em sax dinyaya ku serok azad bibî vê carê jî weke cara dî ku em wînakê bibînin em vî tiştî ha ji Xwedê dixwazin. Îşela em ê bibînin jî. Xwedî Teala emrê dirêj bidiyê de îşela wê hikmê xwe xilas kê û em ê car dî serokê xwe bînin û bijî Serok Apo û bijî Kurdistan û serkeftin ji we tev de re bê û ya Rebî em em tişta ku em ji Xwedê dixwazin em azadiya serokê xwe dixwazin tişkî dîtirê naxwazin. Gelek spas yadên te spas dikim civata te jî pir kêfxweş bûn rastî. Çavê min ser çavê min bi xêr û silamet hatin û serkeftin ji we re jî bê. Wan spasiya we jî dikim we xwe ji ezband heta vê dê hûn hatin û ez dîtim. Yanî em jî em em jî dixwazin tiştekî wilo em bidine xuyakirin ji miletê xwe re. Ev tiştê hanêkê mesela me dîtiye em dibêjin em li kuja civatê em dirûnin em çi dikin Ev iştixaliya me ev mesela mesela iştixaliyê pîrek mîrek ana jina em nizanin. Ile em behsa fikrê xwe dikin, behsa xebata xwe dikin, behsa serokê xwe dikin, behsa miletê xwe dikin. Belê erê rastî ev jî çîrok in em jî ji va çîroka fêr dibin. Gelek spas dikin dîsa dê gelek spas. Ser çavê min bi xêr û silamet.